Em niha li bajarê Hamburgê ne li ber deriyê kovara Almanî Der Spiegel. Li vê derê Kurd îro nerazîbûna xwe li ser gotareke Der Spiegel dixwazin pêşkêş bikin. Şeşê meha di dû e gotarek derket bi navê bi navnîşana Loma keziyeke sexte cîhanê dihejîne. Ji aliyê du kesan ev gotar hatiye nivîsandin, yek Muhenned El Xelîl El Necar e yê din jî Christoph Reuter. Îro jî ev nerazîbûn dixwaz ji aliyê van Kurdên ku niha li paş min xwepêşandanê dikin dixwaze were diyarkirin û ji bo vê yekê em ê li gel Elî Ertan Toprak biaxivin ku rêvebirê Kurdische Gemeinde Deutschland e, civaka Alman civaka Kurdî li Almanyayê. Erstmal vielen Dank für Ihre Di destpêkê de gelek spas ji bo dema we. Niha îro hûn li vê derê ji bo çi xwepêşandanê dikin? Belê, em dixwazin îro li dijî awayê ragihandina Spiegelê xwepêşandanê bikin. Ev du hefte ne Spiegel propagandayekê dijî Kurdan dike. Ev di nava du hefteyan de gotara duyem e ku tê de narratîva hikûmeta demkî ya Sûriyê tê belavkirin. Nêrîneke yekalî ku tê de cihê êrîşkar û qurbaniyê tê guhertin. Em dixwazin îro li dijî vê yekê xwepêşandanê bikin. Di van hefteyên dawî de bûyerên weke vê dubare bûne di ragihandina Almanî de? Bi nerîna me, di medyaya Almanyayê de bi awayekî yekser û sîstematîk vegotinên yekalî yên hikûmeta veguhêz tên belavkirin, da ku raya giştî ya Almanyayê li hember hikûmeta veguhêz bi awayekî erênî were arastekirin û bi awayekî baş were nîşandan. Nerîna Kurdan bi tevayî tine ye. Perspektîfa Kurdan bi tevahî wiha ye. Helbet em weke civaka Kurd li dijî vê yekê radibin û îro li ber avahiya Spiegelê xwepêşandanê dikin. Peyama we îro ji bo rojnamevanên Elman çi ye? Wir demonstrieren heute nicht. Em îro ne li dijî azadiya çapemeniyê lê ji bo azadiya çapemeniyê xwepêşandanê dikin. Çapemenî di dewleteke serweriya yasa de, di demokrasiyekê de desthilata çaremîn e. Ji ber vê yekê berpirsyariyeke wê ya mezin jî heye û erkê wê ew e ku rastiyê hemû nerîn û hemû aliyan ragihîne û di rûmala Ser Rojava, ser Kurdan de ev yek niha pêk nayê. Li vir Kurd qurbanî ne, ne sûcdar in. Kurdan di salên dawî de nirxên cîhana azad, cîhana şaristanî parastin û ev yek ji nişka ve hatiye jibîrkirin. Berî deh salan jinên Kurd weke leheng dihatin pîrozkirin û îro ku jinên Kurd ji aliyê îslamîstan ve tên kuştin, cihê sûcdar û qurbaniyan tê guhertin û ev yek gelekî neheqî ye û em îro li dijî vê yekê radibin. Gelek gelek spas ji bo dema we. Elî Ertan Toprak rêvebirê civaka Kurd li Almanyayê ye. Ew jî diyar dike çima li vê derê îro Kurd kom bûne, nerazîbûna xwe diyar dikin ji ragihandina Almanî re dibêjin di van hefteyên dawî de gelek gotar belav bûne ne tenê ji aliyê kovara Der Spiegel ya ku niha li paş min xuya dike avahiya wê lê ji kovarên din ên Almanî jî ji televîzyonên din ên Almanî jî ji kanalên din jî Kurd gelekî ji vê yekê nerazî ne niha li ser sosyal medyayê jî pêleke nerazîbûnê belav bûye û îro li vê derê jî xwepêşandan ji bo vê yekê tê lidarxistin.